Derengmayîna baranê û rewşa hewayê ya dawî mûsimê herêma Cezîrê têk bir. Li herêma kantona Cezîrê ku çandiniya genim û ceh jêdera sereke ya aboriya herêmê, mûsimê 2018 têk çû û aloziyeke pir mezin gihişte cotkar û civakê bi giştî. Li gorî cotkaran derengmayîna baranê û lehiya meha Gulanê ziyaneke bêtir kir. Xwedê destpêkayê de heya niha mûsim yanî dikare bêjê ewilî baş bû, baran sekinî. Vê dayê baran gelekî fitrak pir sekinî yanî ana baran hatî mûsim deribî giş. Am deribî yanî ceh, genim, nîsk, evana giş neman yanî. Ev baranê vê dayê giş xera kir, ti fêde nekirî lê. Saziyên têkildar yên Rêveberiya Xweser ya Kantona Cezîrê bi mebesta alîkariya cotkaran asta alîkariya zeviyên avî zêde kir. Naîf Îbrahîm Rêvebirê Komîta Çandiniyê ya bajarê Amûdê tekez dike ku piştî derengmayîna baranê û aloziya hewayê ya meha Gulanê 5 nifsên sotemeniyê yên zêde gihiştin cotkarên zeviyên avî. Xwedê da me gelek da wana. 4 defa teyîd mazot muxesses ji warim. Alim baran nehat dawe defa pênca kirin. Me defa pênca ji da wana û şalê wasa rast bû. Yani ti muşkile ji alî mazotê derneket cem me. Li herêma navbera Amûdê û Dirbêsiyê bi dehan bîrên rawestiyayê hebûn. Cotkar gazinan dikin ku alîkariya Komîta Çandiniyê têra pêtêviya wan nekir û di encam de bi hezarê donimên ku bi genim û ceh hatibûn çandin bûne beyar û her wiha yên ku tên çinîn jî niha berhemê wan pir kêm e. كلها لبيار واخد ابرم لي على بيار واقفه ما في. Hemû bîr rawestiyan e. Ew avdan ji ava karîze ya ku ne baş in ji bo avdanê, lê xelk neçar in vê avê bi kar bînin. Ev zeviyê min e, berhema wê tune, nirxê derasa xwe dernaxe û ne nirxê tov jî. Heger alîkariya me neyê kirin, rewşa me pir xerab e. Aloziya mûsimê îsal ne tenê ziyan li cotkaran kir. Xwediyê alavên çandin û çinînê ew jî bêçare mane. Dibêjin ku keda wan ya salekê têk çû û nizanin çi bikin. Yani دراسة چه دراسة هي دور ميليون كي وحيست هزاري ليش شوي شفير بترى نحر شفيرك بشارت هزاري سيراك دقرب 500 هزاري يعني خديم در موسم و يعني دلي مشبولا يلو ما داي برچاوي خدمه معاشي فانا قشا درخن ودورك جا بلكي تشك بقيمه طبعا غني تصليحة جمالية ده يعني إذا تصليحي بدهم وزي حقي شفيرها بدهم وزي إيه قلابي بدهم وزي إيه نزانم چه بدم وجا دورا تشمر مينه. Herêma Bakurê Sûriyeyê û bi taybet kantona Cezîrê zengîntirîn herêmên Sûriyeyê ne ji bo çandina genim û ceh. Mûsimê 2018 têk çû û ev yek wê bandorê li ser aboriya herêmê bi giştî bike. Zana Umer Dengê Amerîka, Herêma Dirbêsiyê.